Ez û çar stêr. Ez. Ez li bajarê derdan. Li kolanên şevên xatirxwestinê ji bîr dikim rêwî me. Çiyayên ji axînên dilê min ê ku bi çengelê şaşmayînê ve dalaqayî dilerizin. Dişeqitin bi ser şevê min de diherifin. Ji heriftina van çiyan reş dibim, zer dibim, şîn dibim û nema şevên xwe nas dikim. Ev çi dîmen e? Ev çi dîmen e li bin banê xwe min dikuje. Min zindî dike. Min li ser derdan şîn dike. Ne yek, ne du, ne sê. Çar stêr li asmanê min geş in. Çar mirinan dikin gul diyarî kêlên gora min dikin. Çemek diçikiya û dimir. Darek hişk dibû û dimir. Hebûnek bê hêvî dibû û mirineke bê navnîşan di nava min de şîn dibû. Careke dîn. Careke dîn çiya diherifîn. Careke dîn gor pir dibin û dilê min hêj bi çengelê şaşmayînê ve dihejê. Çi bikim nizanim. Biryar jî koçî welatê bê biryariyê kiriye. Ewr asman dagir dikin. Dil di dûmana şevê de rondikê axînan dibarîne û ew çar diyar in. Kenê xwe di şeva ewrî de vara dikin. Pala xwe didin maçên dilê min ê daleqandî. Ewr hene çar stêr şiyar in. Dûman heye çar stêr diçirisin. Baran heye, baran heye çar stêr dileyzin û ez. Li kolanên vî bajarî rîwî me. Dimeşim. Dimeşim dengê telefonê jiyana dilê min dipîve. Ez dimeşim û ew deng ayetên hezkirinê di guhê min de dixwînin. Ez dimeşim. Ez dimeşim û li ser van rêyan bîrhatinan di tûrikê şeşmayînê de didim hev. Hoy xweziyê xweziya dilê min. De ji wî çengelî dakeve û hêviyê di biryarê de geş bike. Da ku ew ji welatê bê biryariyê bar bike. Hoy xweziyê, hoy xweziyê êdî dîwarên mezela ku nema nas dikim navê wan dibêjin. Nivîna min ya ku ez pêşwazî dikirim jî wan di nava xwe de hembêz dike. Balgiyê min jî yê ku bi serê min sûndixwar xewnên wan dibêjin. Çi bikim? Her yek bûye wêneyek girnijîn. Her yek bûye strana awaza vî dilî. Her yek bûye xewrevîn. Her yek bûye kederek û ez geh dimirim geh zindî dibim. Lê nizanim çi bikim û vî dilî. Ji çengelê şaşmayînê azad bikim, azad bikim.